Jinên ku jiyana xwe fedayî fikr û felsefa Rêber Abdullah Ocalan kirine û xwe fedayî gel kirine û xwe fedayî rêxistinê kirine. Destpêkê ev kongrayê me yê yekemîn li kantona Efrîn Şehbe li tê darxistin ya Meclîsa Jin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Bi rastî jî demê ku wek ku hevalên jin û taybet jî yên ku milê siyasî de ciyê xwe digirin kom dibin, bi rastî jî ciyê moralê ye. Cihê ku pêşketinên 50 salî, tekoşîna 50 salî hîdî destkeftinên wê hîdî em dest dixînin. Îro li vir em kongreya xwe yekemîn ya Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li kantona Efrîn Şehbe di şert û zarfên herî zehmet de têra herêm derbas dibe, koçberî her wiha jî êriş û dûrpêçkirina dewleta Tirk ê ser alanê didê meşandin têra derbas dibe, dîsa jî îro li vir bi seda jinên rêxistinkirî, jinên perwerdekirî xwedî vîn û îrade li vir kom bîne ji bona kongrê xwe li darxin ev namayeke û carekî din tê tekezkirin ku bi vê rêxistinkirinê xwe em ê hemû komplo, hemû pêlanên dijmin vala derxin. Rastî jî em jî kêfxweş in hemû jinê me bi navê PYD li vira hazir bîne. Di sêrê de vê kongrê em li Rêber Apo pîroz dikin û di PYD, Partiya PYD di 2003 de dest pê kirî em li Partiya PYD tevayî hindir Rojava de pîroz û bimbarek dikin. Bi rastî jî çi qasa me re biaxivê, me re nikênê heqê şehîda bidê û heqê Rêber Apo bidê. Partiya PYD partiya şehîda ye. Li ser esasê şehîda hatî damezrandin û her partiya jî gereke rolekî xwe herî girîng û mezin were lîstandin. Çimkê em di niha koçberiyê de ne û dûrpêçkirinê de ne. Em ne qander wê şehîd nabin û qander keda Rêber Apo bin, felsefa Rêber Apo. Niha kijan dayikê, kijan jinê pirske bi felsefa Rêber Apo diaxivin. Em jî bi navê tevgera jin em bi xêrhatina we hemiya dikin. Hiro vê kongra yekemîn li kantona Efrîn û Şehbe li tê darxistin bin dirûşma bi jina rêxistina jin, rêxistina civakê ye ê bibe misogeriya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Bi rastî me re dema behsa fîzîkiya Rêber Apo azad bikin, hew jî li ser milê me dimînê. Hiro em dibînin hejmarekî haqasa jin li vi derê hazir bûye, hev jî ciyê şanaziyê, ciyê serbilindiyê ye. Çimkî dîrokê de tim digotin jin nikanê siyasetê bike, jin ji hemû mafê wê dûr xistibîn. Bi zihniyeta baviksalarî ê dewletên desthilatdar gixulser mêjiyê me xwe dabîn avakirin xwe her tim mezin dikirin, em ji hemî tişta dûr xistibîn. Lê hiro bi derketina fikr û felsefa Rêber Apo carekî din jin li dîroka xwe, dîroka gijme hatibî birin ji me dizîbîn, em li xwe vegerîn. Xwendinê ji welatên xwe dûr xînin û veguherînin Rojhilata Navîn an jî welatên din zêde dibe. Her aliyek hewl dide hejmarek mezin ji dewletan bêriya zextên leşkerî û aborî ber bi xwe ve bikişîne. Êdî ne ji berjewendiya tu dewletê ye ku bê alî be, ji ber metirsiya lawazbûna wê yan. yan tunebûnê wê. Wek seroketî ji 2013 de ji me re destpêk kir, ev şera cîhanê û siyemîn e û hûr jî di dinyaya bi giştî de jî tespîta wê tê kirin. Hazirtiya wê ne ji rojekê de ye ne ji di roja çend salan de ye. Seroketi divê ji salê nûdî de ev kompleyekî ku dest pê kirine û ji bo hazirtiyê vê şerî. Îro pêwîst e jin di warê siyasî de jî cî xwe bigire. Bi rastî jî niha me rapor hemî guhdar kir ku em kanibin baş wek jin karê siyasî çiqasa pêş xistiye, çiqa têkiliyê xwe yê siyasî bi jinên din re daye standiye, çiqa kanibûn netewên dîtir jî di vê partiyê de hejmara wan zêdetir kiriye. Di vir de hîn em lawaz nemane.